Ji bernameya dergeha wêjeyê de em baş guhdarên hêja ez Roza Metîna. Di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser helbestkarên jin ji xwe du bernameyên berê de jî me behsa kurdejiyan û helbestên jinên Kurd kiribû di vê beşê de jî ez ê behs bikim. Niha dixwazim ji delala Memê Recevî dest pê bikim. Delala Memê Recevî duyê meha çilê sala 1966 li gundê Gelto Nehiya Talînê yani Ermenistanê malekê êzdî ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya navîn li bajarê Rewanê Yerevan temam kiriye. Piştî sala 1984 li zanîngeha Yerevanê ya dewletê beşa zimanzaniyê xwendiye. Piştî xwendina 5 salan zanîngeha bi ser Finyazî temam dike û sala 1989 de li redaksiyona rojnameya Riya Teze derbasî serkar û xebatê dibe. Hêdî dibistana şagirda şereze şîr û serhatiya dinivîse û li ser rûpelê di rojnameyê Ermeniya ya Pronerkanç Avangard û wisa jî Riya Teze dide çapkirin gelek şîr û şîrê wê li ser malperên cuda hatine çapkirin. Delala Memê Recevî gelek xebatê wê giranbiha ser edebiyata milletiyê heye. Dixwazim niha helbestek wê were parve bikim. Bawerî. Di hebandina baweriyê de teşiya hêviyê bêguman dirêsim û dîsa gumana xwe yê kuştî careke din dikujim. Nav hêsirê de şabûna mirî roda berdidim. Di baweriya min e bêhêvî niqobûyê nav rihê vejandî. Birînê dewrana dikolî ve di çirê êşa bê melhem. Her baweriyê digerî. Karwanê di fermana rêz girtin kuştin bawarî dil min da. Tenê pirîskek ku bû sebebê evîna baweriya bêdawî. Niha jî ez ê balê bikişim ser Axîn Welat ew ji li herêma Efrînê li gundê Keferancê Serêkaniyê berî ku bikin erebî di sala 1970 de hatiye dinê. Toreya erebî li zanîngeha Helebê xwendî û salên nodî de bi her du zimanên Kurdî û erebî dinivîse û karê wergerê jî dike. Di gelek rojname kovar û malperên Kurdî û erebî de nivîsên wê hatine belavkirin. Li ser pêperkan. Di derbasgehê de pêrgê min tê hejandina serî û girnîjîneke xembar li ser pêpirkan dihêle. Di jî şikestinan xwedavêje neynikê. Nameyên te bi tozin. Hinekî min bi girî vedikin. Hinekî dê ber çavên min. Çawa rê û taxên bajêr yên me bûn û ne xem bû. Em ê paşê li ku bin. Belê guhdarên hêjan ez ji were behsa Bêwar Birahîm bikim ew jî di sala 1973 de li başûrê Rojavayê Kurdistanê li gundê Girbavî ku dikeve aliyê başûrê Rojavayê Qamişlo hatiye dinê. Bi zimanê Kurdî û erebî dinivîse, helbestvan û nivîskar e. Hinek berhemên wî jî bibore ey evîn du bêwateyî bi zimanê erebî Şam 1999 nameyek ji bo qederê bi zimanê Kurdî Şam 2001. Dem di gerdena rojan de girêdayî namîne. Jiyan bi sêdarê midarvekirinê ve daliqandî namîne. Em berbank û elenda sibehên bêdeng û bêzimanin. Em tîşk û tîrêjên roja bang û hewaran in. Nayar, ji kesiyên me yên kurkirî ditirsin. Ji dengê fîgan û nehûrandinên me dilerizin. Bimeşin. Bi pêş ve bimeşin
سری خود در نخون نکن. ام ریا پیواجوین بیوستانن، ام دل و گیانین جیانین سرمدن کمرنی ناس ناکن. ام تاجا سری دمین سر بلندن لبر سحا افسانین دلیر و جگردار ام افسانه اند آفرینن. اللي بهدارين هيجان هاجي زجورة بحثا جانا سيدا بكم اوجد سالة 1900 هفته و ششان ده لباجار آموده جدایک بویه بزمان کردی عربی دنویسه ورگری جدکه شوا داوی هلبست سال 2001 دیسا بر ایواری هلبست 2008 پالیاچو هلبست 2011 مهاباد شev birîndarin biguleyên bêxewiya min du razayê mehabat. Derya raza te ye hevirmêşên xewnan wê diyar dike xewn li du xewnê, jan li du janê. Xewna peravan mehabat du nebûyî perav ji avîna min re. Were bi min re helbestê binivîse bila helbest me binivîse. Roj dirêjin dem dineqişîne kirasê te bitayên ji xewliyê